آخ ئەی دلێ من گمنکاری بە سینگا خوب دەرخستە و ڕۆژێکێ تەنێت من ڕابگەریە منیش دووردا نیشانی تە بدا ئەوێ گوتت سینگا مندا کری کزود وتش بەرناتە بتە تەیە بچاوێ خۆ بدیتە وا دەمێتە لۆمەژ منەت کرد و تەیەز ببۆراندامە و تە شەرێ منەت کرد بسەر هەر جارێکێ من تێشان خوزیت بچاو بە و تە بدیتە تە بدیتە ez li ku derê dêşim û li ku derê dinalim û li ku derê diwestim û li ku derê difetisim xwezî tu bi çav be û te bidîta çawa ez bêriya wê dikim û çawa te bilî hev dibim gava rastî min tê û li çavê min dinire xwezî min karî be ji sînga xwe bi derxista û te bi çavê xwe bidîta ew ê got bûye sebeba şerê min û te ew ê got ez ji ber dinalim û tu ji ber dêşê tu bi Xwedê bik bes selûma ji min neke bes selûma ji min neke zanim tu ji min bêtir jê hez dike me bê derewe heger derew be çima gava çavî min li bejn û bala wê dikeve bêyî got tu bibîne tu dibe wek hepsiyekî bi dest û lepal dîwarê sîngê min dixe walla got tu bi çav be û te bidîta gava dikene gava dimeşe gava radibe û gava rû dine û gava dibin çavara li min dinire çawa min dihellîne te lûme ji min nedikir û her şevê te şerê min nedikir çi bêjim li ser wê ji te re çawa ji te re şîrove bikim heyve xweşik e rûlkene hêcayî xewnekirina şeva ye hewriyeke ji cinnetê û bi qerez hatiye vê dinê tenê zanim jê hez dikim û bi sed dil wek te di sîngê min de heba min ê bi sed dilî jê hez kiran min ê di sed dilî de navê wê binêfzanda û sed dil ji bûna wê şevdar bihişta xwezî tu bi çav be dilê min xwezî tu bi çav be û tu bi min rabigeriya û te bi çavê xwe bidîta